Jinên Kurd ên karsaz ji bo çareserkirina pirsgirêkên aboriyê yên Bakur komxebatêk li dar xistin. Ji Şirnex, Batman û Rûhayê jinên karsaz beşdarê komxebatê bûn. Di komxebatê de derket holêk û piştî şer û pevçûnan sermayedar û karsazên biyanî bajarên Kurdan terkandine. Kesek nema ku li wîrê xebat bike, îşo xwe bike, ê ku îşo xwe dikirin ew jî dikarin xwe tevî girtin. Ê ku sermayeya wanekê hebû ew jî sermaye xwe birine biçekî alî dî İstanbul, Mersin. Kesekê ku zaf kar bike nema. Jinên karsaz diyar kirin ku pirsgirêkên aboriyê ancak bi çareserkirina pirsgirêka Kurd çareser dibin û daxwaza aştiyê kirin. Barış sürecinde böyle değildi. Çok daha farklıydı bunu. Di dema pêvajoya aştî û çareseriyê de rewşa aborî wiha nebû. Niha pir xirab e. Em dibêjin eger li welatê me ewlehiya jiyanê û aştî hebe hemû pirsgirêk çareser dibin. Lewra li welatê me hejmara ciwanan zêde ye. Kesên xebatkar hene, cihên kar hene. Tenê aştî û aramî tune ye. Pêdiviya me bi aştiyê heye. Jinên ku ji Şirnexê beşdarê komxebatê bûn zanîn ku 5 mehin hemû dikan û kargehên wan girtîne. Hatta niha dewlet jî tu alîkarî nedaye wan. Ekonomi nîne. Yani insan hem hiç iş nîne, kar nîne, dükkan girtîne, sokağa çıkma yasağı zîde hene. Piva qasê ekonomi, şunga barış süreci xilaz bî, ekonomi nemaye. 5 mehe em bir valiz geçirnek derketîne, piva 5 mehe jî em neçûyî. Piştî komxebatê jinên karsaz wê derbarê pirsgirêk û daxwazên xwe de raporek amade bikin, ev rapor wê ji Serokwezîr û ji Wezîrê Xebatê re bêşandin. Jinan di komxebatê de pirsgirêkên aboriya Bakur yek bi yek nivîsandin. Derket holê ku ji bo karsazan pirsgirêka herî mezin jî ewlehî ye. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amêd.